Berê xwe didin Silêmaniyê ji wê derê Doktor Cawîdan Kemal nûnerê PYD li Herêma Kurdistanê li gel me amade ye. Doktor dema we xweş be îro roja duyem a kongreya li Silêmaniyê bi çi rengî bi rê ve çû? Nîqaşên girîng, pêşniyarên girîng ên ku di wê derê de hatine kirin bi çi awayî bû nexasim ku nûner ji 21 welatan beşdarî wê bûn û PYD jî ji Rojavayê Kurdistanê çûbû wê derê. Silav û rêz ji we re ji hemû temaşevanên Ronahî TV re. Diyar li bajarê Silêmaniyê bi mêvandariya Yekîtî Niştimanî Kurdistan Konferansa Hevpeymaniya Sosyal Demokratîk ya Welatên Erebî tê birêveçûn, tê lidarxistin. Ji xwe ev konferansa hanê do dest pê kir û îro jî berdewam bû û heya sîhê mehê yanî sibe û disbe jî wê berdewam be. Di vê konferansê de roja yekemîn beşên û civînên jinên sosyal demokrat bû, rêxistinên jin ê welatên erebî kom bûbûn, babetên taybet bi mafê jin, bi rêxistinên jin, bi pêşxistina van rêxistina û avakirina hevpeymaniya birêve çû û îro jî roja yekemînî konferansa giştî bû. Ji xwe partiya me partiya PYD jî ji Rojavayê Kurdistanê tevlê bû. Îro axaftin hebûn, axaftinên van partiyên sosyal demokrat li welatên erebî ku wek hevpeymaniyekê pêk anîne. Axaftin hebûn, nîqaş hebûn, guftugo hebû, panel hebûn. Kesên ku beşdar bûbûn nerînê xwe tanîn ser ziman. Him çawa peywendiyên di nav van partiyên ku aştîxwaz in, sosyal demokrat in, çawa hevpeymaniyên xwe bihêztir bikin û krîzên di Rojhilata Navîn bi giştî, ê cîhanê bi giştî û bi taybetî ê welatên erebî krîzên heyî hatin ser ziman, nîqaş kirin. Çawa em karibin van krîza çareser bikin. Wek nimûne em bêjin babetên demokrasiyê, pêkve jiyanê, mafê jin. Em bi van prensîba karibin rewşek yan pêşerojek geştir ji welat ji miletên van welata re diyar bikin. Guftugoyên kwîr hatin kirin. Ji xwe wekû PYD jî desteya serokatiya PYD jî tê beşdar bûn, panelê wan hebûn. Nerîna me ji bo pêşeroja Sûriya bi giştî anîn ser ziman. Wekû ku em dixwazin Sûriyek nenavendî bê avakirin, Sûriyek demokrat bê. Mafê hemû pêkhateya tê de parastî bê. Wekî din jî kesên ku bo beşdar bûn nerînê xwe anîn ser ziman. Tev ser wê yekê mutefîq bûn ku demokrasî divê li van welata bê pêşxistin. Doktor ji bo ji bo vê xalê ji bo vê xalê li sîstema Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa di nava wan nîqaşa re derbas bû? Bi çi rengî behsa wê hat kirin ji aliyê nûnerên van welatan Yên ku beşdarî Kongreya Silêmaniyê bûne. Belê, yanî ena me got babetên giştî hatin nîqaşkirin û bi taybetî ser rewşa Sûrî ji xwe ev nîqaş jî berdewam be. Mîna konferans du rojê xwe yê diyî jî hene. Lê hevalên me yî PYD wek heval Salih Muslêm, heval Foza Yûsif tevlê bûne. Di dema ku tevlî panela dibin yanî ew xwe babetên Sûriya bi giştî anîn ser ziman. Bi taybetî Tecrûbeya Rojavayê Kurdistanê û sîstema xweseriya ku hatiye avakirin, hem çawa ev sîstema hanê karîbû bergiriyê li welat em bêjin li hawlatiyên Rojavayê Kurdistanê bike û çawa bû sedemek ji bo parastina aştiya navçe bi giştî. Yanî şerên li terorê hat kirin, civînên ku tên lidarxistin, rêxistina hawlatiyan bêjin Rêxistina sîstemên ku heyî em bêjin partiyên heyî yan kesayetî bin yan çi rêxistinên heyî bi ê ku bawer in ku demokrasî em ê karibin hemû birîna çareser bikin û hemû pirsgirêka jî çareser bikin. Yanî wekû kesên ku beşdar bûyî wek me got jî ji van welatên erebî beşdar bûbûn û ji xwe ji sosyal demokratîk jî a giştî a internasyonal a cîhanî jî ew jî tê beşdar bûn. Yanî dema ku babet hat ser mijarên Rojavayê Kurdistanê û Sûrî û pêşeroja Sûriyê, dema ku projeya me wek em bêjin Sûriyek nenavendî û demokrat û tecrîba xweseriya Bakur Rojhilatê Sûrî hat nîqaşkirin, nerînê wan jî hebûn, wan jî teva him bi çavekî em bêjin bi çavekî mezin, bi çavekî bi hêvî. Ev tecribe hanê hatin nerxandin. Yanî nerîn bi giştî ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo Sûriya bi giştî ku Sûriyek nenavendî be sîstema tecribeya xweseriya Bakur Rojhilatê Sûrî wekû bingehek bê girtin ji bo pêşeroja Sûriye. Esas giftigo pirsgirêk çareser bibin, demokrasî bê pêşxistin. Pêkvejiyan esas bê girtin. Ji xwe di vê konferansê de jî mijarek pir giring hebû ew jî hatî nîqaşkirin. Ew jî endambûna PYD'ê di vê Hevpeymaniya Sosyal Demokrat ya Welatên Erebî. Ji xwe ew jî hatiye pejirandin bes mayî heya dawiya konferansê bi resmî vê ragihandin ew jî. Baş, ez ê pirsa dawiyê ji te bikim. Îro birêz Salih Mislim li wê derê em dikarin bêjin semînerek da. Tê de behsa sîstema Rojavayê Kurdistanê û ezmûna li vê derê kir. Di heman wextê de behsa ferqa daxwaza wan û federalîzma neteweyî kir. Salih Mislim li wê derê xwestiye çi bibêje û çi aniye ziman li gor ku hûn li wê derê hazir ban? Belê. Ana me got pirsgirêka Rojhilata Navîn tê nîqaşkirin. Wextê tu pirsgirêka çareser dike, tu li çareseriyê jî digere. Di çareseriya de gelek nimûne hatin ser zeman. Mînak Federaliya Başûrê Kurdistanê li Iraq. Ev wek mînakê hat nîqaşkirin. Ji bo Rojavayê Kurdistanê sîstema xweseriyê hat nîqaşkirin. Pirsin hebûn gelo sîstema wekû Federaliya Başûrê Kurdistanê wekû tecrûbeyekê mero gelo karin li Rojavayê Kurdistanê jî pêk bînê li welatên din sistemê federal dibê hema bi yek awayî bin, bi yek şiklî bin, bi yek terzî bin ev hat nîqaşkirin. Yanî wekû Rojavayê Kurdistanê heval Salih Mislim be, heval Foza Yusuf be wekî din jî gihat nîqaşkirin. Ferq û cudahiyek heye. Rast e ana gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji xwe konferansên xwe li dar xist û daxwaza federaliyê kiriye. Wekî di sîstema xweser jî heye. Em dibêjin Sûriyek ne navendî be. Yanî li Başûrê Kurdistanê sîstema federalî ku hatî danîn li ser bingeha netewî hatî dayîn. Ji xwe heger tu li nexşeya Iraq binere û nexşeya Kurdistanê binere, ew deverên ku Kurdistanî ne di başûrê Kurdistanê de hawlatiyên ku li wê de niştecî ne piraniya xwe Kurd in ser esasekî netewî hatî danîn. Li Rojavayê Kurdistanê heval Salih Mislim ew jî anî ser ziman û wekû nerîna PYD'ê jî giştî bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê piçkî rewş cuda ye. Têkelbûna pêkhateyan li Rojavayê Kurdistanê pirtir ji heya got di başûr. Ji bo vê yekê yanî sîstema ku Rojavayê Kurdistanê bê dayîn him wek sîstema xweser be yan federal be, dibigo yanî ev nîqaş in di Sûriyê ji bo pêşeroja Sûriya tê nîqaşkirin, dibigo sîstemek dibe şêwaznî din jî federaliyê bin lê mafê hemî pêkhateya tê de parastî bin. Yanî ev babetana pir hatin nîqaşkirin. Esas sîstemê ne navendî bin lê li gor rewşa bi taybetî ji bo Kurda jî em bêjin yanî ji xeyrî Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê, Rewşa Bakur jî ji xwe hate nîqaşkirin, rewşa Rojhilatê Kurdistanê yanî li her deverekê li gor rewşa Kurda, Kurdê wê ew perçeyê Kurdistanê yan ew aliyê Kurdistanê bi çi rengî dibînin ji bo pêşeroja wan baştir be ew sîstem bê qebûlkirin û bê pejirandin. Ji xwe ev cihê hat behskirin yanî him ji aliyê welatên erebî de kesên beşdarbûyê de wek piştîvaniya xwe ji bo gelê Kurd, xebata gelê Kurd bi taybetî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî Yanî ew ew berxwedaniya hatî kirin, ew sîstema hatî ava kirin, tev li ku êş û krîzê ku gelê Kurd têr derbas bûne, hîna ew destê aştiyê dirêj dikin, ew dest bi diyalogê dikin, dixwazin sîstemek hevbeş bi hemû pêkhateya re ava bikin, ev jî giranbiha hatine nirxandin. Doktor Cawîdan Kemal, nûnerê PYD'ê li Herêma Kurdistanê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn, agahiyên berfireh û nirxandinên berfireh di derheqê kongreyê û him jî helwestên ku derketine kir. Silav rêz.